Niha jî mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bajarê Hesekê bi awayekî zindî bi min re ye. Mamoste dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Wek em zanin ku îro roja cîhanî ya bi çavkiriyên bi neçarî ye. Di vê rojê de bang tê kirin ku her zîndanek, her aliyek li Sûriyê zîndanên xwe spî bike û çalakvanan, siyasetmedaran, serkirdeyan serbest berde. Di vê derbarê de em dixwazin bêhtir li ser endamên we hin wekû PDKS, ENKS, serkirde yên ku di zîndanên PYD'ê de ku heta roja weke îro çarenivîsa wan nediyar e bêhtir rawestin. Baş e pirs di vir de ew e. Çarenivîsa ev navên ku niha hatine diyarkirin, serkirde, çalakvan, rojnamevan yên ku PDKS û ENKS di zîndanên PYD'ê de çi ye? We çi agahî li ser wan bi dest xwe ve xistine? Silav û rêz ji we tevdar û karmendê arkê re, guhdar û temaşevanê wê re. Bi rastî jî yanî ev mesela hanê ji roja roj de, roja yekemîn de yanî û nemire yek jî wextê em doz û daxwaza, wextê her cara ge guftûgo nuh dibin, her cara hîwar û dîtin çê dibin, yek ji tiştê me, şurûtê me ager em nebêjin, Yanî şertê esasî eger em nebêjin belkî ê ê ê herî bilind yanî şertê ewil ew e meselê evê evê gana ê muhtecez ê ana wek di raporta we dihat bi nav û bi tarîxê hatine girtin û lîste hatine qedimandin ji wan re ji Fransîya re hatî qedimandin ji Amerîkana re hatî qedimandin. Û yek ji mesailê tedî ev ê ana wextê hîwaratê çê dibin û heye tefawut û wextê li 40 Cinêfê 40 derê han di meselê merhele de meselê hela ezma Sûrî de ew jî yek ji tiştê esasî yê di meselê ev ê binçavkirî û ê girtî û ê ê yanî çê ê teban em ser ê siyasî dibêjin ê girtî. Çi di zindanê rejîmê de çi ê tabi'ê wê de. Ev her tiştekî esasî û em her gav berdewam û em em li ser disekinin û em di her yekî jî di wextê wan de beyan derdikevin, tişt derdikevin bêtir wek şexsê Behzad Dorsen û xortê Pêr Nîdal û dûr jî ev kesê din yeko yeko bi tarîxê wan di wextê wan de em ser disekinin. Em car dî aniha Bi vê munaseba han û munaseba ku we ev mewzû em car dî bang û em dengê xwe hildidin û em ba munezematê hiqûqil însan dikin, muesesatê mujtema medenî, Heyetul Umemul Mutehîde, dostê me ji dewletê dimezin, Tehalfa Dewlî, em dixwazin bi rastî jî fişar bibe di vê îtîcahî de bêtir ev kesana di îro de ev kesana bên vegerin cem ehlê xwe, ev kesana bên Bên dîtin em zanibin çarenivîsa wan çi ye. Berî berî her tiştî dûr e. Ev însanan vegerin nav xelkê xwe, nav miletê xwe, nav hevalê xwe, nav dostê xwe. Ev kesana yanî cerîma wan çi ye heger siyaset kirine, cerîma wan çi ye heger mewqifkî wan ne wek ê din in ya wek ê rejîmê ya wek ê PYD'ê ya wek ê din in. Baş e mamoste Beşar, derbarê derbarê lîsteya ku we beriya çend salan radestî Qesedê kiribû. Hûn gihiştine çi çi encamekê? Çarenivîsa wan çi ye? Li cem Qesedê ne, PYD'ê ne radestî rejîmê hatine kirin. Çarenivîsa wan çi ye gelo? Wala wala li gor me ji wan fêm kiriye ewan teqrîben tu karî bibêje hema tev dijî yanî ew lîsta ji nehde kesa ku me qedimat hineka jî ê Efrînê dibê wextê ew toşa Efrînê ew mesela çêbû ew nizanim çê Belkî di wê meseleyê de eslen çûbin, belkî nizam çi bûn, ewana rêk jêr dîtin. Ewa wextê Emîr Hamid û û Fuad bi rastî jî evana evana gotin ku wella yanî tiştek ji me re hat gotin û wê çaxê wek eltîbas û şikarîkê tê çêbû. A Behzad Dorsin hetanî aniha jî ez dibêjim mewdûayê Behzad Dorsin yanî teslîmî li gor li gor istintaca me, li gor me ji wan fêhm kiriye ewan got me ne me biriyê. Lê em muteekid in heger wan bir wan birî ne wan bir bijî ew mesûl in di ber de bêtir wê teslîmî teslîmî rejîmê bûbî yanî lê çare nivîsa wan hetanî nuha ji me vi bi rastî a tevda nexuyayî û em her em ê bimînin em ê doz bikin û her carê jî teswîf dikirin ev mesela hanê. Carna ji me re digotin yaxî te te vêya nekir kelemek û nekin erqelak jî guftûgo hîwara me re hema bi heqa şehîd danîn îtîbar bikin ev jî keko ne wa yê. Heger şehîd in ji me re bêjin ev şehîd in ji bo em zanibin em zanibin kengî şehîd çûn in çawa weko wek Ev axaftin dema ku danûstandin ji we re hate gotin. Dema danûstandina. Ev axaftin dema danûstandin navbera we û. Dema danûstandina ji me re gotin ji vî rengî dihat gotin hema hûn jî îtîbar bikin evana wek ev nehda kesana wek şehîd şehîd çûn wek şuhedayê we me digot digot heqa hezar şehîd ê me me danîn hema hûn jî îtîbar ke ku em îtîbar bikin tiştekê û bi re şehîd tiştekê û ji bo çi şehîd tiştekê û em ê em jî wek çawa tekrîma şuheda dibe wextê fi'len hûn zanin ev şehîd çûne. Tekrîma şuheda çawa dibe em jî li tekrîma şehîdê xwe bikin em jî bes em nizanin ki şehîd çûn û em nizanin mesîrê wan li ku û hûn jî tişkî ji me re nabêjin ew a dibe mişkîle û ez dibêjim heta nuha jî wan tiştekî durist negotiye heta nuha ille ser Emîr Hamid û Fuad ewan ewan tiştek wek ino ino evana wek yanî tiştine îsare kirin ew telmîh kirin. Û car di jî hiştin yanî û beyana wan pê derket di van hadê. Û Behzad hetanî an hat wan inkar dikin dibê Behzad ne me bidî û ne li cem me yî. Yanî bi rastî jî ev ya işkalîk bû û me jî me jî me me nekir ji şert lê em tê jî nebihirîn. Me nekir şert me. Nekir erqele ji bo ji bo hîwarata lê bi nefs wext jî me tenazul jê nekirî heta vê lehzê û car bi car jî em do ev doza me ev doza me qaim ev doza me wê hebe û em çi karî jî bi wan re bikin ev doza me nasekin em doza va hevalê xwe dikin. Alo. Belê mamosta Beşar, belê. Baş e hûn wekû PDKS hûn wekû ENKS çawa kar li ser diyarkirina çarenivîsa girtiyên xwe, binçavkiriyên xwe dikin? Têkilî û peywendiyên we bi aliyên navdewletî, bi aliyên cîhanî, bi rêxistinan re, bi sazî, bi dezgehan re çawa ye? Walla yanî di wextê dîtina û munasebeyek çêdibe di vî warî de, meselen wextê tê ino ino behs dibe çi cem hey'a tefahut çi wekî din çi bi bi du bi hulefa re çi di mecalê wê de yanî wextê sîretê mewduê ê me wek wextê behsa girtiyê di girtîgehê Sûriya tevdî tê behskirin ê me jî tê gotin em car bi car hevalê me ê tedî ê di vî karî de çi di riya tîlafê re çi di riya meclisê û lijnet eleqa de çi di bi şeklekî mubaşir doza va mesaila dibe çi li hîwaratê ê me û ê va zarûya wek me pêşî jî got ji Fransiyar baş hatî gotin ji Amerîkanar baş hatî gotin ji ji munezematê însanî û muesesatê mujtema medenî û ê tabiî Umem Mutehîde xweşik hatî gotin, Ev meselana ebeden carekê tenê jî îxfal nebûne û carekê tenê jî me ihmal nekiriye û hevalê me li dûne heta tarî û ew ê ji xeynî vê ya yanî ceraimêk bûne jî ew doz nesekinîne ne êg hatine şehîd sekinîne. Çi Emîn be çi ê Amûdê be ew ê gil her şeş xwe kesê gil Amûdê şehîd ketin şeklekî mubaşir çi wekî di kesê hebe yanî ev dozane nasekine ev qelbê ha nasekine hetanî em wan hebin ev meselana wê bimîn berdewam em xwedî van dozan bin. Baş e. Dawî pirsyar mamoste Beşar. Te jî niha amaje hinekî pê kir. Wek em zanin ku Emîn Îsa di bin îşkenceyê de di zîndanên Qasedê de şehîd ketiye. Baş e ev çîrok, ev yek dema ku çêdibe çi metirsî li ser binçavkirî û revandiyên ku li cem PYD'ê çêdike? Çarenivîsa wan tarî dike û. Wela bi vê meyarê, bi meyara a Emîn, mîsal ana meselen Hemîd ê Hemîdê ê ê ê Îdê ê Berwanê Îdê yanî Hemîd anha yanî girtina wî bi rastî cihê metirsiyê yî. Yanî em ne ew tenê û ê berê jî hatine girtin û bi vî rengê han yanî cihê metirsiyê yî û gerek em hinekî vê meseleyê gelkî giran bikin û xurt bikin di meseleyê di doza wan de û em bixwazin ima bên berdan ew ê ew ê mumkin û ê nehat berdan jî em ji wan bixwazin çarenivîsa wan. Çi yanî evane kal kune, çawa ne, çi rewşa wan çi ye, xweş in, nexweş in, ka çi mesela wan çi ye, em karin çi bikin, hûn karin çi ji wan re bikin, yanî ev dozê hana nasekinin, wê berdewam bin û metirsî jî heye bi rastî ser wan kesê girtî û êk çarenivîsa wî nexuyayê, metirsî baş ser heye. Belê. Gelek spas ji bo Mamoste Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûn û zanyariyên te.